Li Kurdistanê hin cihên ku ji ber şer wêran bûne wê bibin mozexane. Welatiyên bajêr û Encûmena Xwecehî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li ser vê yekê nerazî ne. Beriya du rojan Rêveberiya Kobanê ya ku PYD'ê û hinek hevalbendên wê ragihandine, bi beşdariya nûnerên tev demê û beşek ji xwediyên malên ji taxên ku wê bibin moze û hin kesayetên civakî civînek li dar xistin û tê de deng dan li ser her sê cihên ku wê bibin mozexane. Li ser vê yekê jî Xwecehiya Kobanê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê nerazîbûna xwe da xuyakirin û dibêje cihên ku hatine diyarkirin gelek berfireh in û gelek malên welatiyan jî ji wan tên standin. Enter Nasen, endamê Xwecehiya Kobanê ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji ARKê re ragihand ku xwecehiya wan li ser vê kiryarê nerazî ye, ji ber ku ziyaneke mezin digihînê xwedanên malên ku bûne moze. Nasan her wiha ji ARKê re ragihand ku diviya cihek yan jî çend avahiyek ji bo vê yekê bihata destnîşankirin ku tê de berxwedaniya Kobanê û xelkê wê bihata pêşandan. Ne nêzîkî nîvê bajêr bibe moze û ziyanê bigihînê xelkên ku mal û milkên wan hatî wêrankirin. Tê zanîn ku piştî rizgarkirina Kobanê û beşek mezin ji gundewarên wê ji çekdarên DAIŞ'ê, hîn bi hezaran welatiyên wê li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê penaber in û ji ber wêranbûna xaniyên wan û rewşa aboriya xirab û nebûna xizmetguzariyan hîn venegeriyane Kobanê. Cihên ku wê li nav bajarê Kobanê bibin mozeyek şerê wî bajarî li derdora Qada Azadî, Navenda Çand û Hunerê ya Beqî Xudo û li derdora Çargoşeya Ewlekarî û Dibistanan û yek jî di navbera Bazara Keskatiyê û Mizgefta Hac Reşîd de ye. Di her du şerên cîhanî û hemû şerên herêmî de tu carî beşek mezin ji tu bajarî nebûye moze ku li çend bajaran çekên kîmawî û bombeyên wêrankirinê hatine bikaranîn û tenê rejîma Be'sa Sûrî ew siyaset bikar aniye û beşek mezin ji bajarê Qunêtra xiste moze.